Dem baş, dîsa temaşevanê hêja bi xelekeke nû li ser rûpela Akademiya Çand û Dîrokê em ê bi hev re bin. Xeleka me ya sêyem e ji bernameya bi kurdî xweştir e. Belê waneya me ya sêyem dîsa berdewamiya alfabeya kurdî ye. Yan jî alfabeya kurmancî. Mijarên me di vê waneyê de ev in. Tîpên hilmî û nehilmî, tîpên alîkar û dawî kîtekirin. Di vê waneyê de em ê li ser va her sê mijaran rawestin. Tîpên hilmî û nehilmî, tîpên alîkar û li ser kîtekirinê. Belê, tîpên hilmî û nehilmî. Ka tîpên hilmî çi ne û tîpên nehilmî çi ne? Çima me navê hilmî li tîvan tîpan kiriye û navê nehilmî jî li wan kiriye? Dengên hilmî û yên nehilmî çi ne? Belê, weke ku li pêşberî me ye, dengên hilmî ew dengên ku bi hilmê ve ji devê mirov derdikevin. Dema ku em dengên hilmî bi lêv dikin, heke em destê xwe bidin ber devê xwe, em ê hilmê rabihîzin. Heke em destê xwe deynin ber devê xwe, em ê hilmê rabihîzin. Di dengên hilmî de mirov bi dengê heyê dihise. Lewra jî zimanzanan heyekê datînin ber dengên hilmî. Weke gocnavên dengên hilmî diyar e, dema ku em wan bi lêv dikin, hilmek ji devê mirov derdikeve. Go em distê xwe deyn ber devê xwe, em ê wê hilmê rabihîzin di lêvkirinê de. Ji ber vê yekê hin zimanzanan heyeke biçûçik datînin ber van tîpan ji bo ku wan ji hev cuda bikin. Ji xwe ev heye han jî di perwerdê de ye, di nivîsê de nayê nivîsîn. Tenê dema ku ev wane dihê dayîn, ew heye han dihê nivîsîn ji bo ku ji tîpên nehilmî bihê cudakirin. Lê di nivîsînê de ew he nayê nivîsîn. Di kurdî de tîpên P, Ç, T, K du dengên cuda nîşan didin. Ev her çar tîp, tîpên hilmî û nehilmî ne, li vir du dengên cuda nîşan didin. Her tîpek ji van du dengan nîşan didê. Dengek jê hilmî ye û dengek jê nehilmî ye. Ji van hilmî ne, beşek ji van hilmî ne, beşa din nehilmî ne. Belê Di tîpên hilmî û nehilmî li cem me çar in, her yek ji wan du dengan didê, dengekî hilmî û dengê din nehilmî ye. Ka em werin çend mînakan bibin ji bo ku em tîpên hilmî û yên nehilmî ji hev nas bikin. Li ser tîpa çe em guhê xwe bidin mînakan, mînaka çar, 40, çûn. 4, 40, çûn. Ev li ser tîpên hilmî, dengên hilmî. Li vir ev deng ne hilmî ne. Em guhê xwe bidin bilêvkirina wan. Çav, çiya, çem. Çav, çiya, çem. Dema ku em çar bilêv dikin, em bi hilmekê dibihîzin. Lê dema ku em çav bilêv dikin ew hilm nîne. Em dikarin weke mînakekê bidin, em vê deynin ser distê xwe, em tîba yan jî mînaka çar bilêv dikin. Gelo ew hilm heye yan na? Em bêjin, werin, çar. Çar, Em dibînin hilmek ji devê me derdikeve. Ji bo wilo ev tîpa han tîpeke hilmî ye. Di vir de hilmî ye. Çar, 40, çûn. Em werin tîpa din. Tîpe ke. Li vir mînakên hilmî. Ker, kêr, ken. Ker, kêr, ken. Em destê xwe bidin ber devê xwe, em ê bi hilmekê bihisin. Ker, kêr, ken. Em werin. Yên nehilmî, Kur, kund, kanî. Kur, kund, kanî. Ev cûre yên nehilmî ne. Weke hûn dibînin ji bo fêrbûnê heyeke biçûk me daniye ber tîpa hilmî ji bo ku em nas bikin. Li vir tîpa P ya hilmî par, per, pir. Par, per, per, pir. Em werin yê nehilmî. Pênc, parî, pêlav. Pênc, parî, pêlav. Tîpa T. Tîpa ta jî xwedî du dengên cuda ye. Li vir tîpa te ya hilmî ya ku hilmê derdixe. Tas, tor, tenişt. Tas, tor, tenişt. Ya ne hilmî, tarî, tenî, tîr. Tarî, tenî, tîr. Belê ev tîpên hilmî û ne hilmî bûn. Em herin cûreyê din tîpên alîkar yan jî tîpên kelijandinê. Tîpên alîkar gelo çi ne? Li vir dibêje di kurmancî de du dengdêr li pey hev nayên. Dema ku du dengdêr dihên ber hev, dengekî alîkar dikeve navbera wan û wan digihîne hev. Gelek zimanzanên kurd ji wan dengan re dengên kelijandinê dibêjin. Belê, bînerên hêja di kurdî de tîpên dengdêr li pey hev nayên. Belê, çend rewşine awarte hene, em ê li ser wan jî rawestin, lê bi piranî tîpên dengdêr li pey hev nayên. Dema ku hatine gel hev, tîpeke alîkar dikeve navbera wan de û wan digihîne hev. Ji lewma navê wê bûye tîpa alîkar. Çend tîpên alîkar hene? Tîpên alîkar li cem me sê ne, sê tîp hene ku bi vî erkî radibin. Di zaravayê kurmancî de sê denkên ku bi vî karî radibin hene. Tîpe ye, we, he. Her ku du tîpên dengdêr hatine ber hev, tîpek ji van tîpan dikeve navbera wan de û wan digihîne hev, dibe alîkar di herkîna deng de û derxistina deng de. Belê em hin mînakan li ser tîpên alîkar bibin. Tîpe he. Tîpe he. Weke ku em dibînin li vê derê peyva avahî. Em dibînin tîpa a û tîpa î du tîpên dengdêr in. Û di kurdî de dengdêr nayêne li gel hev ji bilî rewşên awarte. Li vir ji ber ku du tîpên dengdêr hatine, tîpa ha weke tîpeke alîkar ketiye navbera wan de û wan gihandiye ew gihandine hev. Li vir mînaka dî ronahî. Dîsa jî em dibînin du tîpên dengdêr in, tîpa heyê ketiye navbera wan de. Şînahî, perwerdehî, xwezahî, keskahî, tenahî, avahî, ronahî, şînahî, perwerdehî, tenahî û her wekî din. Em werin ser tîpa din, tîpa ye. Ya ku pirraniya tîpa alîkar ku dikeve navbera dengdêran de tîpa ye ye. An ku bi pirranî tîpa yeyê tê bikar înan. Em werin mînakên yeyê bibînin. Rûyê min. Heger we tîbînî bikiribê hevalên delal em dibînin ku tîpa û û tîpa ê ya dengdêr hatine gel hev. Ji ber ku di kurdî de tîpên dengdêr nayên gel hev, tîpeke alîkar ketiye navbera wan de û ew gihandine hev. Ev tîp çi ye? Tîpe ye ye. Rûyê min. Xwezayî, dîsa tîpa a û tîpa î, tîpa ye ketiye navbera wan de. Bi vî awa yî, dîsa tîpa ye. Siya te. Hêviya me. Hêviya me. Dîsa jî tîpa î û a hatine gel hev, tîpa alîkar ye ketiye navbera wan de. Me got bi piranî tîpa ye dikeve navbera wan de tê bikarînan. Tîpa dawîn yî alîkar tîpa we. Mînakên wê duwemîn guhê xwe bidinê li vir tîpa u û tîpa e hatiye tîpeke alîkar ketiye navbera wan de ew jî tîpa we ye. Xweswa te, xweswa te. Cizrawî yan jî cizîrawî, gawî, ewrawî, ewrawî. Em dibînin her ku di tîpên dengdêr hatine gel hev, tîpeke alîkar yan jî tîpeke kelijandinê ketiye navbera wan de û bi vî awayî alîkariya wan kiriye ji bo ku deng derkevê yan jî deng biherikê. Em werin mijara dawîn di vê xelekê de mijara kîtekirinê. Kîtekirin çi ye? Belê, dema ku peyvek dihê bilêvkirin hêmana herî biçûk ya ku di carekê de ji devê mirov derdikeve tîp e. Di kîtekirinê de hîma sereke bilêvkirina peyvê ya li gorî hilmê ye. Belê, me got Hêmana herî biçûk tîpe ya duwan kîte ye. Li vir her peyvek dibe ku ji kîteyekê yan ji du kîteyan yan ji sê kîteyan pêk were. Kîte çawa saz dibe? Divê tîpeke dengdêr di her kîteyekê de hebe. Kîte bê tîpa dengdêr nabe. Ji xwe me got dengnedêr bê dengdêran nikarin bihê bilêvkirin. Ji ber vê yekê her kîte divê dengdêrek di nava wê de cih bigire. Dengdêrek dengnedêrek bi tena serê xwe nikare bibe kîte. Lê dengdêrek bi tena serê xwe dikare bibe kîteyek. Ji dengekî heta ji çar dengan jî pêk dihê. Kîte ji dengekî heta çar dengan jî pêk dihê. Belê dengnedêr nikare bi tena serê xwe bibe kîte, lê belê dengdêr kare bibe kîte. Ji ber ku weke me got, dengnedêr nikare bi tena serê xwe were bihê bilêvkirin. Ji ber ku pêwîstiya wî bi dengdêrekê heye. Em hin mînakan bibin, mînakên kîteyên ji tîpekê. Em bibînin peyva alav. Em dibînin ji du kîteyan pêk tê. Kîteya pêşîn a û ya din lav. Em dibînin kîteya pêşîn ji yek tîpê pêk tê û ew tîp jî çi ye? Tîpeke dengdêr e. Aram, her wisa enî. Îsal em dibînin kîteyên pêşîn yek kîteyî ne ji tîpekê pêk tên, ew tîpa han jî dengdêr e. Ji du tîpan em dibînin ev peyvên han ji du tîpan pêk tên û kîteyek in. Bî, ez, ev, ga, kî. Em dibînin her peyvek kîteyek e. Li vir ev kîte ji çend tîpan pêk tê? Ji du tîpan pêk tê. Di her kîteyê de jî em dibînin peyveke dengdêr heye. Weke ku me gotî kîte bê dengdêran nabe. Bî, ez, ev, ga, kî. Ev du tîp. Em werin yê sê tîpan. Kîteya ji sê tîpan pêk dihê. Ber, ker, şêr, zer. Ber, ker, şêr, zer. Ev kîte ji sê tîpan pêk tê. Ji xwe dengdêrê jî di nava wan de cih girtiye. Em werin ji çar tîpan. Li vir çar tîp in, kîteyekê li cem me saz dikin. Yek kîteyê. Stem, stew, strî, spas. Stem, stew, strî, spas. Ev her çar tîp li cem me kîteyekê saz dikin. Pênc tîp jî dikarin li cem me kîteyekê saz bikin. Em werin mînakan bibînin. Spart, stêrk. Stran, strîn. Spart, stêrk, stran, strîn. Em dibînin pênc tîp in û di her kîteyekê de dengdêrekê cih girtiye. Li vir van tîpan ji me re kîte çêkirine, kîteyeke pênc tîpî. Kîte kirin. Em werin vê hevoka han kîte bikin ji bo ku em binasin ka çend kîte hene. Belê. Ji xwe re kor e, ji xelkê re dextor e. Ji xwe ev gotineke pêşiyan e. Ji xwe re kor e, ji xelkê re dextor e. Ka em bi hev re vê hevokê kîte bikin. Belê, di her kîteyekê de divê tîpeke dengdêr hebe. Me got kîte hene ji tîpekê, du tîp, sê tîp, çar tîp û heya pênc tîpan. Em werin binerin. Ji xwe ra ko re ji xel kê re dix to re. Li vir em dibînin her kîteyek tîpeke dengdêr tê de heye. Ev kîteya pêşîn li cem me ji du tîpan pêk tê. Ya duyem sê tîp in. Li vir jî ya sêyem du tîp in. Vî awayî kîteyên du tîp û sê tîp li cem me di vê hevokê de hene. Li vir kîtekirin bi vî awayî dihê çêdibê. Li vir gelo kîtekirin ji bo çi ji me re baş e, bi çi re dibe alîkar? Belê, ji bo xwendinê kîtekirin gelekî girîng e. Çawa? Dema ku em pêşî fêrî xwendinê bibin, ji nû vir fêrî xwendina kurdî bibin, peyvên dirêj em dikarin wan kîte bikin û dûvire wan bi hev ve bikin ji bo em bikaribin wan bilêv bikin. Peyveke dirêj hebe, em wê peyvê bixine sê kîte û wan kîteyan bi hev ve bikin, bi vî awayî em karin wê peyvê bilêv bikin. Mînak weke me gotî xelkê. Li vir heger em bixwazin wê bilêv bikin peyveke dirêj bê ji vê zehmettir bê, em dikarin wê kîte bikin xel kê, xel kê. Em wan kîteyan bigihînin hev bi vî awayî lêvkirin hêsantir e. Belê mînakeke din taştê li canê her kesî xweş tê. Taştê li canê her kesî xweş tê. Belê ev jî gotineke pêşiyan e. Em vê mînakê kîte bikin. Ta ştê li ca nê her ke sî xweş tê. Belê weke em dibînin dîsa ev mînaka me tîp ya kîteyên sê tîpî û çar tîpî jî di nava yê de cih digirin. Em dibînin ev kîte ji du tîpan e, evan sê li vir jî çar tîp li vir hene. Belê. Vê carê karê we jî heye, gelo hûn dikarin ji me re vê hevoka han kîte bikin? Di komênta de heger hûn karibin ji me re vê hevokê kîte bikin da ku em bizanin gelo kîtekirin em fêrî kîtekirinê bûne yan hên jî em divê em li xwe ser perwerde bikin. Ev hevok li cem me heye, li gorî rêzikên ku me birî, em vê hevokê kîte bikin. Hevoka me jî ji bo gelan û kesan şertê bidestxistina azadiyê axaftin û fikirîna bi zimanê xwe ye. Ji bo gelan û kesan şertê bidestxistina azadiyê axaftin û fikirîna bi zimanê xwe ye. Belê, bi vî awayî em digihên dawiya xeleka xwe. Ji vî rekin karê malê li cem xwe çare bikin û di komenta de ji me re bişînin û pirsiyariyê xwe jî bikin li ser rûpela çand û dîrokê. Heta xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Silav.